Erê Zînê, erê Jînê, erê Dînê, bi viyanê, bi evînê, heta kengî, bi vî rengî, bi xemgînî, bû derengî, tê bixûnê, tê bihûnê, tê birêsê, tê verêşê, tevna demê, jan û xemê, bedlê memê. Wey Zîna min, wey çavreşa min, wey xewxweşa min. Ez dizanim ku hemû terziyên cîhanê heq ji fesala kirasê te yê bûkaniyê dernakevin. Ez dizanim ku hemû hunermend û xemilkarên cîhanê heq ji xemla bejna te ya bûkanî dernakevin. Ez dizanim ku hemû dengbêj û saz û awazên cîhanê heq ji sirûda şahiya dilê te dernakevin, ji ber ku hemû jî ne sazbend in û ne hunermend in û ne dilsoz in. Ne dilsoz in, ne bilûrvan in, ne siyamend in, tenê bi lîstikên tiliyên di tariyê de jê hatîne, bi kurtepistên di guhên qirêj û gemmarî de pêk hatîne, bi qulopanîk û sopirmaniyan pêlewanên kêr hatîne, erê Zînê tenê xwediyê euro û dolaran e, serxweşê bêhna benzînê ne, xwediyê bazirganên sûkê reş in, xwînfiroş in, hestî goş in, efyon kêş in, derwêş in, bi ser de jî ban dikin, dikin hawar, bi ser de jî ban dikin, dikin hawar. Hêwar ne evînê, hêwar ne aştiyê, hêwar ne demokrasiyê, Zîna min, ez dizanim bi vî rengî tu tu serê xwe ra nakê, pora xwe bernadê, çavê xwe kil nakê, ji ber ku tu dizanê hîn mem di zîndanê de ya û Melê Cizîrî pişt şewitiye û sitiya biz kesk şan nebûya û Ehmedê Xanî jî hîn ji Kurdan xeyîtiya. Û di hicrika xwe de dinehwirêne û dibêje, Ger dê hebûya me îtîfaqek, vêkira bikira me înqiyadek, tehsîl dikir me dîn û dewlet. Tehsîl dikir me dîn û dewlet, tekmîl dikirin me ilm û hikmet, lê Kurd hemîşê bê tifaq in, dayim bi temerrud û şiqaq in. Ma ji xwe ez û Cegerxwîn. Ma ji xwe ez û Cegerxwîn hîn û hîn bi derdê kezebê ne. Wey delala min, lê vê carê xwazgînî xemxur in, hemû pismam in, bav in, ap in, keç û kur in, pêşmerge ne, gerîla ne, YPG ne, YPJ ne, hîm in, lat in, kevir in, gurzên beşişandî li ser lêvan diçînin, şahiyê bi xwîna xwe ya sor ji te re dikirin. Berxê nêr in, find in, şemal in, çirûskê êgir in, wey zîna min, wey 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 jîna min. Di civaka me de gelek pirsgirêk û astengî û alozî hene, gelek meşakil hene. Necdo barek daniye ser milê xwe û dibêje çi çi pirsgirêk di vê civakê de heye ez ê çareser bikim. Hema yek çi derdekî wî heye dikare were yekser hema bes telîfonê ji min re lê bide ez ê derdê wî çareser bikim. Lê ka em meyzênin bi hevdû re Necdo karibê van pirsgirêkên ku di civaka me de hene yê ku serê wa heye lê dawiya wa tune ye wê karibê wan çareser bike yan na. Şanoya çaresazê astengiyan, çaresaz yanî muslih yan helal yanî çaresazê astengiyan. Ka em bi hevdû re karibin hinekî bêdengiyê jî hinek bêdeng bimînin ji bo ku em dengê we baş bikin. Hevalno kerem kin hûn bi xêr hatin. Çepkekê ji bo Necdo û hevalên pê re. Hûn hazir in? Ya Allah. Erê erê. Alo. Es. Eywa tamam. Deng. Sê. Eywa. Necdo mirovekî heta bi kaboka xwe gûzek a û heta bi navka xwe kabok a û heta bi singa xwe ling a. Zikî wî, zengelora wî, mil û pişta wî hemû di serî de li hev kom bûne. Guhê. Wek du çiqlên dara behîvê pê ve hatine daleqandin. Ew bi xwe li xwe bûye bela lê bûye kilîta her dergehekî girtî li vê dinyayê. Pirsgirêkek nîne di vê civakê de û ez nikarim çareser bikim. Wilo Necdo ji xwe re dibêje, ji ber wê yekê çiyekî ku derdekî wî heye xwe avêtiye bextê Xwedê û vî camêrî. Belê hevalno em herne telefonayekê ka mezê çi musîbe ye? Alo. Hi Nono. Hi Fufu. Wie geht's dir? Baş im kezeb, bacana reş im. Ku ez pirsgirêka te çareser bikim, ez ê bibim ya sor. Kerem ka. Ê bi Xwedê ti mişkilê min tune. Wa, na xwe te ji bo çilê daye? Ê bi Xwedê min got hema ez ê silavekî li te bikim. Lo Nono. Eywa. Ti karê min nîne ez û vî miletê em silava te behsênin. Keçê qeyz hevala te mikyacê me. Kengî mû te pora xwe bavra zeba kiriya. He, bêje pirsgirêka te çi ye serê min neêşê zû. Xwedê mişkilak min tune heye lê elhemdulillah ne madiye bes miteelliqe bi xorta ve. Gelek min dixwazin lê ez mutreddid im. Ah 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 gelek xorta dixwazin. Xwazginî li vê deriyê mala te bi we tirên. Muhendis in, teyar in, reîs in, Obama ye. Hemû ka te xwestiya. Ka bêje kî mala bavê xwe xira kiriye û te xwestiya? Meselen di du hene, yek kin e û yek dirêj e. Ê tu biyan bike Fûfû ê dirêj bike weke me. Mişkila yê kin têrtir e. Fûfû pere xweşiya dinyayê ne ê kin bike. Ê mane yê dirêj xweşiktir e. Oho ez mama heyrî bi te re. Ez ji te re fitwekê derxim tu dimê re di wextekî de bike. Wey law çepela heram. Wextê me daye elvinekê kontrol di wecihê de bigirin. Bay. Xirabe ne ya ev nakê. Qirka min ziwa kir. Me here telefona di duwê kontrol telefona di duwê bide me. Alo. Merhaba Staz Necdet. Staz Sadî weke te ne. Kerem ke musîba te çi ya? Ya Staz mişkilekî me heye. Xêr e Xwedê xêr ke qurbana te bim. Ya ez dixwazim bizewicim ya. Wey lawa bê kivê mal nade ya şebab. Ya xwe ber bavê te bizewicê kî destê te girtiya? Ya ez diçime çi çi keçikê dê bavê nadinim ya. Tu çi destê nadine te? Na. Ê ka here lingê belkî bidine te. Min ha xwîna xwe şîrîn neke welleh ne wehdê ehnekê te ne lo. De xe kerem ke bêje. Mişkila te çi ye? Ya ez diçime çi çi keçikê dê bavê nakê çewalekî şert li ser min ferz dikin û ji xwe jî got ez Sûrî bênim. Erê. Kaxetê ku hikûmet ji min dew kirine şert dê bavê keçikê bi hezar carî xirabtir in. Belê. Ez ji derî ve derbas bim dê bavê keçikê bi qemçika min dibin. Bi hînekî li min dixin min şibakê ve derdixin yaw. Ez bi xwe heyrî mam nema zanim çi bikim mamoste. Mîra te çilsê min î erê wela. Ev pirsgirêka min e berî bêya te. Hem ê te derî heye tu tê ve derbas bê, ê min derî nîne ez tê ve derbas bim jî. Helekîn bîne qurban. Xwedê tê jî bê dûnda herê rihê min. Tê av û av herê. Alo? Alo. Alo. Dengî tê we? Nayê nayê dengî qut bû. Mem qut bû qut bû qut bû qut bû qut bû. Em here telefona sisiyê musîbena hevalno ev ne musîbena ev nayêne çareserkirin. Belê telefona sisiyê. Alo. Xwarzê Necdedîn. Ha xalo, ji xwe ez Necdo bûm, te ez dîn jî kirim. Kerem ka. Law, ez ê heme yek ser derdê xwe ji te re bêjim. Derdê te giran e, bêje xalo. Law, vî welatî em ji hevdû tertûbela bûn. Weke kulmeke nehek tu li kevirkî bixî. Her yekî ji me bi derekî de çû heyran. Em bûne penaber li vî welatî. Nema tiştekî em ji ev derdixin. Sosyal mosyala wana kê em tiştekî ji wan fêhm nakin. Ne zistana wa zistan e, ne havîna wa havîn e û ne tema xwarina wa. Ez newêrim vî derdê xwe ji her kesî re bêjim. Hema min got ez ê yek ser ji te re bêjim ka belkî tarî min bike law. Çaresîke ji min bibîne. Ez ê ji kerba gundê xwe bimirim law. Welleh ez ê ji kerba gundê xwe bimirim law. Ha welleh vî kezeba me şewitand. Ya vî qasî em dikenîn tu jî hatî me bigirîne xalo. Xal derdê te te biriya Sûrî kiriye, te biriya welat kiriye. Erê xwarzê gelekî law. Xalo ne te tenê biriya welat kiriye. Me û vî miletî hemûkî biriya welat kiriye. Lê xalo tiştek destê me bi der nakeve. Ez ê yek gotine tenê ji te re bêjim. Ji te re û min re û kuramê te û kedkar û xebatkar û eşiq û evîndarê xaka welat. Xalo ji kerba min re çêtir e tu ji nêza û tehna lê û pê bimrê. Xal ji destê me derketiye. Bigire xal nayê çareserkirin. Ev derman jêr nîne. Em herna musîba çarê heval li bêhna min çika. Hay. Elo. Nejdeyar, çay kurê min. Baş im xaltîkê, tu çawa yî? Ez xaltîka te Mencê me. Wele xaltîkê Mencê ez qurbanî. Tobe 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 lê Mencê. Wa kevokê xeb xeb şînê li ser mîrata wê derencê. Bêje xaltîkê. Xwedê berxê min min gozê çi ter bêjim. Ku min li vî welatî nema dikarim çare zarokê xwe bikin lawo. Rast e. Kurê min li rojava qedrê me hebû, zarok di xebera dê û bav de bû, serê xwe li bin me ra nedikirin. Ê niha zeman xirab bûye û ev telîfon melîfonê han jî derketina dûrî dinyayê tev ketina. Kurê min got hema belkî bikê mayî tu arî min bikê. Hema zimanê xwe winda nekin lawo. Mirov got zimanê xwe winda bikê wê her tiştî winda bikê. Heta bi exlaq bi ziman ve girêdayî ye. Belê xaltîkê, pirsgirêka te ku zarokê te fêrî zimanê kurdî bibin. Erê wela law. Ê tu li Almanyayê tu ne li Sûrî, ne zemenê behs û behsiyayê zimanê me qedexe bikin. Her tişt tu bixwaz bê bi kurdî heye. Ê ku ji zimanê xwe hez bikê wê fêr bibê. Pirtûk kurdî hene, mamoste bi kurdî hene, helbest hene, stran hene. Tu çi bixwaz bê bi kurdî heye. Xaltîkê, wa bişêne cem min ez ê bime mamostê wan nekê. Di heyvekê de ez ê wa fêrî zimanê kurdî bikim. Ax, talî me pirsgirêkek hel kir. Me çareseriyayê dît. Berê, em herna musîba pênca Xwedê bistirêne ya Rebbî. Kontrol, telefona pênca bide min. Mamosta Necdo. Keremka. Tinha nabêje min. Bêje. Ev apoçî. Ê. Û Barzanî. Eywa. Wê çawa bine yek? Illa ev ez bextê te de vê rîzîkî neka. Ne wextê te ku mamoste min zanîbû musîbet li pey te hene. Xal, bêje min Rûsya û Ukrayna ez ê bêjime tu wê lev ên. Bêje me Îsraîl û Filistîn wê lev ên. Habîl û Qabîl wê lev ên. Kuro kêr û penî wê lev ên. Lê Apoçî û Berzanî, kuro di fikra te de Kurd hemû Apoçî û Berzanî ne. Ev ê ku di behsa wan dike Amerîka tirre kirina. Yekî weke min, weke Şelîmonê wê wa lev bênê. Ez bextê te de xalo, ez ê te ji vî karî berdim. Pirsgirêkê milet çare jêr nînin. Qurbana we bim yek herê cihê min, mişkilê xelkê hel ke ez nema karim bi şerefa min. Bes a. Spas. Saet xweş Necdo, Şîndar, Dilovan, Îsa, Lîlav û Narîn. Saeta we xweş gelek spas. Amadekirina şanoya şanogeriyê li va welata pir zehmet a. Lê spas ji we re hûn ji heq derketin. Gelek spas ji we re. Destê we sax bê. Hêvîdarim ku bi dilê we bê. Ka.